Her dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Dayikên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, her wiha jî guhdarî dike. Dubare em werine bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Taybet îro em bûne mêvanê gundê Zêdiyê. Niha jî em li gel dayika xwe rûniştîne ke em jê nas bikin jiyana vî gundî bi çi rengî derbas dibe û jiyana wê jî taybet çawa derbas dibe. Dema te xweş bi yadê. Ya te xweştir tu sax bi Rabbî. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Xwedê baş e tu sax bi, Xwedê ji te razî be. Sax bi. Yadê kam te nas bikin? Ez Edla Hesen im. Serçava. Mala bavê min Tiltemir û ez jî Zêdiyê mêr im. Belê. Û ez di mala jinê de me. Ew rastî ye. Belê. Û sax be. Sax be. Ya dê niha ji min behsa jiyana xwe bi giştî bik. Heyata te çawa derbas dibû? Heyata me berê xweş bû. Wala berê xweş bû. Berê em li vir bûn em heme sê sala te dî em ser bîrê bûn. Bê karebe bûn û bê bê av û ser meşrû te dî. Karbe tune bû. Do mêvanê me hat me qala xwe yî berê kirin. Me got xwe me got xweska bûye eyamê berê lê. Em war çola bûn sibê heyayê berê em çola bûn. Em dihatin bi kêf û henek ne karbe ne çi ana wasta me re çêbû em derû tên û karebe û çîk û me re ne mirteh. Walla me re ne mirteh. Erê walla. Ya dê niha heyata wê berê te got hûn wir li çola bûn hûn li derve bûn we çi karî dikir? Me kaz dikir, me çikak dikir, me pembo dan hev. Ez diçûm pembo, ez hatim vê dekê cem zilamê xwe diçûm pembo. Şelê xwe dihat gir, min dikir ji ber datenî ez hatim malê kevsî. Tu kê hûn diçûn herî bêtir? Ez û mala xezûrî min te diyem diçûn. Jayê min li hal bû ê wan li hal bû. Erê yanî herek li hal hûn bi hev re diçûn lê herek li hal karê xwe dikir. Herkî mala me tê li hal bû. Jayê min şelê xwe dihat gir ê wan sê hebûn şelê xwe a di riyê nîro dihat girt. Ê min şelê xwe dihat gir min dikir xwe li ber datenî ez hatim malê. Sê te sivik bû. Kêfa min ji karê çolê re dihat. Belê. Erê wan. Yanî niha te got hûn diçûn kar meselen destpêka ji ewil tu diçû meselen berî tu bizewicî ya ji wextê tu hatî vir tu dire. Na berî ez bizewicim bes ana piştî hatim ez nema derim. Belê. Berî ez çûmê te dî. Piştî hat te di sala zarokê min a çênebû ez çûm karê çolê. Belê. Ji pê ez nema çûm. Erê wan. Yadê hûn diçûn nîsk jî li kêlek wê. Tu kê meselen we çawa kar dikir, karê wê çawa ye? Karê wê xweş, karê nîska xweş. Belê. Bi dehsê û tevî bi dolima me diçinî. Belê. Xweş karê wê. Yadê niha ev karê ku yên behs kê çolê heta roja îro jî heye. Heye. Heye îro jî heye. Yanî meselen kar bi xwe nehatî guhertin. Na. Kar heye. Belê. Bes nîst tevî kêm bû ne wek berê niha. Berê pir bû bes ana kêm bû. Belê. Ya dê niha hey ez bawer im tu ji aliyê bexçe û van tişta fêm dikî ji ber te kar kar tim di nav vana dikiriye. Bexçê te tiştekî heyî ana? Ana e. Têra xwe danî. Belê. Di xetê becan, di xetê îsotan, di xetê becanê reşin, hinek dolmeyê. Belê. Min danî ana av bê ez av didim ez kevin av di sebra xwe pê tînim. Belê. Nehde çêçikê me hene ez êm dim li ber wan rûnêm. Kêfa me te ji wan. Ê me li gundayê cibarê me lê vana çêk. Wextê me ne ne li gund me re çênak. Me re ev miştana tune ye. Bes me re li gunda cibarê me lê çêk. Ma ne wilo ye? Belê rast e. Ya dê te behsa karê mala jin jî kir. Karê te li wê dera çawa derbas dibe? Jina silhê karê min xweş. Mesela hûn bi xwe di nav wê komîteyê çi dikin di nav wê lijnê de? Em nav wê lijnê de em ê derkevin te dî dawe bên cem e. Te dî heval û te dî hevalê jin û hevalê zilam. Em ê du car sê car bi wan rûnîn şixulê me hekê hevdu hatin hevdu niha hevdu nehatin mê raporan çêkin bişînin teyî mehkemê. Û em ê wan hevdu tînin hevdu tînin. Û karê me tune em ê derkevin ziyaretê mala. Em ê te dî warê qilçika me mala jinê way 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 e. Em ê her biskê saetkê cemalkê sê çar mala ziyaret bikin û ê bên rûnîn. Em ê meşa kevê me derkevin, dûr ji van me sê me kevê me derkevin a wilo. Ya din ha beriya wê jî te got meselen dema berê kehrebe tune bû hûn li ser bîr bûn qala wan roja ji mir bik. Meselen kehrebe tune bû we çi dikir? Kehrebe tune bû betariyê me hebûn me ser betariyê kehrebe vê dixistin televîzyona piçik me vê dixist hûn li ber bûn. Û bi ro hûn çolê bûn û êvayê tenê em dihatin li ber rûniştin. Ya dê hûn li heqên hûn werin li televîzyonê binerin. Te dî wer kar û teab û ev bikin nekin ne wek wextê me re her Xweş bû em dima em telîl dibûn xweş bû. Belê. Em sibê zû jî radibûn xweş bû wan. Hûn malbata xwe tenê li wê dera bûn ne wilo yanî cîranê we hebûn yan na? E du mal cîranê me bûn jî. Em çûn cem wan ew dihatin cem me. Ji xwe wan do qal kir îja me got xwezka ve yamê berê. Belê. Malek dinê hebû zarokê tune bûye bihatan cem me nîro dihatin cem me heya esr tenî dihatin malê. Tenî dinya germ bû. Hevkî xwe rehet dikirin radiketin em radibûn jî em car diçûn kalê çolê. Belê. Ya dê niha te got do bi xwe jî we behs dikir. We digot meselen xwezî bi rojên berê ba xweşbûna berê heye. Çima dayikên me giş dibêjin rojên berê xweştir bûn ji an? Berê xweş bûn zam anan zan. Yanî bela meselen kar hebû, rehetî hebû. Kar hebû, bera me re wer çola bû. Yana me re wer rûniştî ê me re ancax veke veke me re az dibe. Sebra me re nayê ana ê me sebra me re nayê. Ana kar be qut nabe em derkevin ji der. Heya êvarî. Ana hinek hen ê beleda giş hindira din dernakevin. Hîre çûm sêr ya te dî perwerda me li Til Temir bû. Îja me re bavê min li wê de bûn. Îja min got ez ê li wê de rakevim. Ma ez ê çi her rû werim te dî. Dinya germ e. Ê çûm ana xwe şeqe bû sebra min nedihat. Xwîdan da. Ka darê min, ka bexçeyê min ê biçûk. Sebra me re nayê. Em elimîn de. Walla em elimîn bela wilo gunda sebra min li şeqa nayê. Xwedî sêrê me xwedî em rabû em hat ez û keçka xwe min keçka xwe anî em hat. Belê. Erê wan. Belê çend zarokê te hene? Du keçikê min hene. Xwedê wan bihêle. Sax bi Rebbî. Jiyana wan çawa yî? Tu wan bi hev re hûn çawa ne? Jiyana me xweş. Wek hev wek xwe ha bi hev re ne. Yek çar zarokê ya nana li Hesekê bimîn. Keçika min jî bekalorya xelas kir îsal. Belê. Ew çû ziyaretê Cemala apê xwe. Belê înşallah di rojên pêş tu ê tim û daîm wilo dikê xweşiyê jî bibîne. Înşallah Ya dê ji min behsa jiyana xwe yî niha bik. Mesela em hatin tu li malê rûniştî bû. Tu cîranê te bi hev vir çawa ne? Baş. Hesebî hesebî mere hesebî mere mere baş bi cîranê mere baş. Belê rast. Mere ne baş bi cîranê mere jî ne baş. Belê. Ma ne wilo? Belê rast. Yoxtê mere awa tiştek mere bê hevdû nexwe. Tiştek ji hevdû lazim mere sewal bike ji war lazim e. A wilo î me tişkî bîn xerîb mere bi cîranê xwe jî. Me ber mere dinare. Ya dê tenûra te jî heye? Tenûra me na mera xezûrî me heye. Belê. Nanê te çawa ye? Nanê xwe Nanê te wilo bi tehm xweş bi nav û deng. Carkê lê xist miqabele mir kirin me a nan. Belê. Yanî nanê te xuyanê bi nav û deng e. Hewlo muqabela û Nanê tenûrî ê sêlê lê dixînim me zanim lê Ya dê nanê sêlê bi her kesî bi der nakeve. Ê min textikê min heye ez pê çê dikim. Belê. Êdî dibêjin ino pir tenik e ne wek ê qalind e xweşik dernakeve. Hevînê me re ruh bûye xweşik derkeve. Xwedê hevînê me re eşq bû xweşik dernakeve. Belê. Rast e. Ya dê hey me qala nan wan kir. Nizan demê berê xwarinê wey kevnar çi bûn herî zêde? We çi herî bêtir çê dikir? Meyir bû, hêrayî bû. Belê. Ya dê niha ez meyir nas dikim hêrayî çi ye? Hêrayî deh. Danê xwe çawa çê dikir? Danê xwe ava xwe dikelîn danê xwe berdê dikelê dikelê. Îja beyê tegî runê hir hebû. Wilo giran dibû yanî qalin dibû yan na? Hebkî tîr bû. Ruh. Îja hawa tedî me datanî me rûn bera ser da. Îja bi tehm bû yana bê tehm. Tehm berê birxur te çê dikir tehmayê diya kî de. Yana te birxulê çê herem tehm jî hundir jî tune yî. Tu nizan hundir birxul tê heyî. Niha birxulê te yê malê ya te yê cih ji xwe tî? Na bi xwedê me yî malê. Belê. Ji xwe çê dikin. Ya dê dema hûn dikelînin tu malbata xwe tenê dikelîn ya hûn cîran giş bi hev re dikelînin? Em û cîran giş bi hev re in. Ma kursiya dihatînin rêz û em ji xwe heya saet bi deh yazdê bi şev. Belê. Ez im cîranê min mala tiyê min hewlo. Belê hûn behsa çi dikin? Hûn çi hevir dibêjin di wê rûniştinê de? Em qa çaya xwe vedixwin, qehewa xwe vedixwin, min bê veya wa veya em çi xweş e. Heya xelas. Bi rûya xwe şira dê min gemara xwe gijî din. Niha zarok jî giş li dora we nacivin ji bo. Belê belê bû. Belê. Quranê îş xweş bû. Wala ya dê jiyan wilo xweş e. Wextê tiştê me re ji destê me re bin. Yanî û destê me re bî û wilo me re giş bi hev dû re bilê. Ma nas tenê bi rû çew zê tenê agir ku zê rûnê rûnê. Wextê me re tev dialî hev dû bi xweş. Belê rast e. Tu bike nekê yek li ber dimînê, yek dikelînê, yek derdixê, yek zoha dike. Wilo xweş xweş kar xweş xwedê mere hev re kar nexuyayî mere. Xwedê mere tenê bi kar xuyayî. Belê rast e. Erê wala. Ya dê niha karê ser desta û ev te nekirî ne wilo? Na min nekirî. Neqeş tendene, dirûtin. Na wala min nekirî. Dirûtin nizam bikim. Belê. Em ewlî guh nedayî. Ji destpêkê tu xwest wilo tu li derve bû karê derve bike te yê hindir. Ez çûm karê ji derve dikir û mam hat sewe min sê xweyê min. Belê. Kulîna te li vîna jî tune yê? Kulîna li vîna na. Na. Te ji xwe re kulîn çênekir. Na min çênekirî. Belê. Ê ma xanî çemen to nabe kulîn çê te yê kerpîç av çêdibûn. Rast e. Ê berê hebûn. Ê berê kulîn hebû te yî sindoqê awa ê te yî digot vana ê bûkan e. Belê. Te dî wan nîke ji ortê de bû. Belê. Rast e. Te dî giş lo bi qufil bûn digot ji bo hesabê xwe bikin tiştê xwe. Erê erê bi qufil bûn û neynî jî di ortawê de bû ji bo ji xwe lê xwe xwe binerin. Belê rast e. Erê wan. Ya dê ji min behsa rojê xwe bik dema em bêjin tu ji wî em destpêka te ji til te mirin ne wilo û tu tu hat vê dera hanê. Tu bikî nekî nêzîkî hev e lê adet û teqalîd belkî werin guhertin. Na ne wek hev e. Ne wek hev e ne wilo. Heyata li vir çawa ye bi nisbê ji te re? Yanî wek heyata te yî dema tu keç bû li wê dera adat û teqalîd dan û stendin. Ez a mezin bûm yanî min çilo dikir te dî kesekî min re çî nedikir. Hala jin de yî yanî tu tu bikî nekî rolekî te heye. Yanî meselen çawa ew zehmetiyên çêdibin, hûn çawa hel dikin meselen. Taybet wek jin wextê tiştekî wilo di heyata xwe çêke xweş in ne? Belê. Yanî tim jî silih hebe, tim dan û stendinek xweş hebe. Êdî peyva xweş me re her wan. Ma tu tu aciz bi aciz bibî tê ma ew berê hatî cem te tu jî bi wan aciz bibî ê nabe. Lazim peyva xweş. Cam de netîcak xweş û tiştekî xweş derkeve. Belê wele wilo ye. Yadê daweta te çend roja bû? Daweta me di rojê de şîranî em çêbû piştî rojê jî em derxistin. Şixulê ma 25 riya 25 riya mabû. Belê. Didî dayikê me yî berê em bêjin niha tu pirsa dayikê te û ev ê te ekîd ji te re qal kirine. Meselen dema berê de beko tu jî lê hazir bû. Dawet rojek du roj sê roj tenê nedima. Heftiyek sax ew def û zirnewer lê dixist li mala zave û çend roj wilo dû hev mêvan û xwarin û ev tiştana hanê çêdikirin. Erê berê bey dawetê bi sê riya çar riya û te dî li vê de lê xist. Wê çaxê. Bes tu jê mehrûm bû tu ne li vir bû. Ê min nedî. Bes wê çaxê çêre şer jê kirin. Ha çêre şer jê nan û xwarin û. Belê. Ha. Êvarî heyê te dî ê wan giştik vedihewiyan û dîlana wan û. Belê rast e. Belê. Yadê zehmetiyên te kişand heyata xwe de çi bûn? Xwedê min dibê qey min zehmetî cem xwe nekişandî. Yanî ez wilo mebsût bûm. Yanî mal destê min de bû. Belê. Ah wilo eh. Û wextê me re jî wek destpêkê me got ge em kar bikin bi xwe bi xwe her tiştê xwe bikin zehmetî ekîd wê hebe bes wê kêfxweşî jî hebe. Eh kêfxweşî jî hebe. Êrê belê. Ser malê te dî hebe ê zêde wextê tu nebijî me li gorî xwe. Belê rast. Ma ne wilo ye? Belê wilo ye. Eh belê. Ya din ha min gotina te dawî nas bikin. Tu dixwaz tiştekî bêjî te tiştek ji bîr kiribe te negotiye. Saxiya wala hemû. Sax be. Saeta te xweş bûya dê me te nas kir. Em hatin vê derahanê cem te jî him jî me heyata te nas kir. Ya ehle û sehlen ji wê de heta vê de û sax be. Gelekî spas. Razî be ehlen. Dayikên hêja û delal kesên li me temaşe dikin, me jiyana dayika xwe nas kir, bi hêvî me we demeke xweş û geş qedandibin, ji bo niha jî dibêjin bi xatirê we.